Piştî du salan li jêr destê çekdarên Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê, leşker û polîsê Iraqê digel çekdarên Sinne û Şîe bi piştevaniya hêrişên asmanî yên Hevpeymaniya bi Rêberatiya Amerîka operasyoneka leşkerî ya berfireh bo rêzgarkirina Fellûce dest pê kirin ku karbidestên Iraqê bawer dikin encam heta niha baştir in ji pêşbîniyan. Emeliye tesîr bi şekil ceyid cidden. Operasyon zor bi başî bi rê ve diçin û bêhtirî ewa ku me çavrê dikirî. Dijmin dê bête şikandin, moralên leşkerên me bilind in, em pêşbîniya serkeftineke nêzîk dikin. Welatên Yekgirtiyên Amerîka piştevaniya asmanî û keriste û rahênana leşkerî bo hêzên Iraqê berhev diket, lê serbazên Amerîkî beşdarî di operasyona azadkirina Fellûce yan darêştina nexşa şerî nebûye. Karbidestên Amerîka dibêjin, bêguman Fellûce wê bête wergirtin û hûşdarî dan ku DAIŞ wê hêrişên zortir li Bexda û deverên dî pêk bîne. ISIL is an enemy that is backed into a corner. DAIŞ ew dijmineyê ku hatiye sinûrdarkirin, mixabin em dibînîn ew hêrişan li dem û cihên lawaz pêk tînin. Li demê bikevine ber şikestinên mezin û ev yek bi kirdar me li Bexda dît û niha divê em hişyar bîn li ser pêkînana hêrişan li cihên dî. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî destpêkirina operasyona rêzgarkirina Fellûce duhî ragihand ku hêzên hevbeşên Iraqê li çendîn aliyan hêrişan dijî çekdarên Dewleta Îslamî pêk tînin û piştrast kir ku li demekî nêzîk wê alaya Iraqê li ser bajêrî ête bilindkirin ku şareza bawer dikin girtina Fellûce girîngtirîn pêngav e bo dorpêçkirina Mûsil. هذا الوقت هو وقت مناسب. Ez bawer dikim ev hêrîşa li demê xwe ye û li gora nexşa hikûmetê û leşkerî ye. Ji ber ku ji sê aliyan ve hêrîş tête kirin û bi girtina Felûce berokên şerî li Mûsilê li bakur û rojhilat ji aliyê Kurdan ve dê bêne girtin û ji başûr ji aliyê hêzên Iraqê ve. Bi baweriya min eger Felûce û Germe bêne girtin şerê Mûsilê wê li du mehan dest pê bike. Li kombûna duhî ya Bruksel rêberên Yeketiya Ewropa da zanîn ku ew piştrast in hêzên Iraqê wê bikarin çekdarên Dewleta Îslamî ji Iraqê derbikin. Em zêdebûna şiyanên leşkerê Iraqê dibînîn û ji serkeftinê bo serkeftineka dî diçin. Ew dola Firat ji DAIŞ'ê paqij dikin û xwe bo armanceka mezintir amade dikin, ew jî girtina Mûsil e. Rêberên Ewropa bi girîngî temaşeyî ji navbirina DAIŞ'ê li Iraqê û Sûriye dikin ji ber ku kirdarên wan yên dirindane milyoneha xelk naçar kirin welatên xwe bi cih bihêlin ku qeyraneka mirovanî li herêmê û Ewropa û tevayiya cîhanê peyda kiriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.